Yani wê demê em bêjin gotina Tirkiye Sûrî tune bû. Na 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 beriya Mêrdînê. Beriya Mêrdînê ev çiqas girêdayî bajarê Mêrdînê. Silavê me ji bo miletê me Mêrdînê jî yani. Hûn çi eşîr ne? Em Remî ne. Remî. Û eşîrê di gund da Eşîrê di gund Bûblanî hene, Dazwanî hene. Ya bire çiqas gotinekî xweş bû. Êzidê dibe dê cîran e ne? Erê wala em didin cîran. Bê bê pere. Ne wek me jê nefrotî. Ne wek bajara ev jî girê orkêş e. Dema tu behsa girê orkêş dikî tu vedigerê dîroka Kurda bi hezarî salan. Temaşvanê me yê ezîz dema we xweş bê silav û hurmet ji bo her kesî niha li bernama Ax Welat temaşe dike. Vê carê jî Ax Welat berê xwe daye gundê Girê Mûza. Dema me re behsa gundê Girê Mûza dike lê Girê Orkêş heye. Berî zayînê bi 3000 4000 sal li vir Kurd hebûn. Li vir jiyan dikirin. Cîkî dîrokî bû. Yanî wek xuya dikê. Yanî binêrin ev ciyê Kurda ye. Yanî bi hezarê sala, bi hezarê sala Kurd li vir bûn. Xurîn, Hûrîn, yanî ev hemî navek e. Me zû de mereq dikir em derbasî vir bin. Ji ber ku dema me re behsa ya girê Orkêş dike, ya Kela Hûrî dike, ya Tilhelef dike, dive digerê dîroka Kurda bi hezarê saleya berî zayînê. Temaşevanê me bi me re bin. Em jî bi hev re gundê Gurê Girê Mûza nas bikin û hin jî Girê Orkêş nas bikin. Kerem bikin. Dameşvanê me, em li gundê Girê Mûzan in. Em derbasî ber ûdê bûne. Di her gundikî de berê ûdak hebû. Çima ev ûde? Ji ber ku berê seyra erebe tune bû. Yanî mîvanekî çiqas ji dûr bihata, bihata wê gundî cihê xwe hebû. Xwarina wî hebû, cihê razanê hebû. Lê gelek em bêjin di gunda de camêr hebûn yanî mala xwe vedikiribûn û de vekiribûn ji bo mîvanê dûr û nêzîk yanî. Ji ber wê jî em hatine ber ûdê em ê nav hev re derbasî cem xwediyê ûdê bibin. Ji xwe apê Fewaz li vir e. Merheba. Min çawa hûn baş ne? Merheba. Baş ne? Merheba. Navê te bi xêr? Mahir. Apê Fawaz çawa nû baş ne? Ev ûda ey kalkê te bavê te bû. Ma Mecdê Hemê Mistê mala Mecdelê Begin Millanê. Belê. Millî. Yani dema me re behsa eşîra millî dike heya Reqa dere, heya Dêrê dere. Gelkî mezin e. Heya Bakurê Kurdistanê. Erê gelkî mezin. Erê bavo. Heta bi Tirkiye Hesana Heydera. Belê. Dikare nêzî bike apê Fawaz. Ev ûde Baş tê bîra te. Erê ev 50 sal. Eh. Digo sed emrê wê 150 sal e. Ji 50 salî de dibêje 150 sal. Erê walla wilo tê bîra min. Heh. Erê bi Xwedê. Binê temaşvanên me. Apê Fawaz dibêje ji 50 salî de dibêje ev û de Emrê wê digo 150 sal. 150 sal. Ma tu niha em bêjin 200 sal ev û da. Kalkê me ava kiriye. Kalkê te. Ha kalkê me ava kir. Hemû? Hemê mistê. Hemê mistê wî ava kiriye. Wî ava kiriye. Erê. Ew jî zarokê te ne? Ê min ne. Çend zarok te hene? Çar xort û du keçik in. Xwedê bêle. Sax be. Xwedê bêle. Kanê nêzî bike ji kerema te be. Apê Fawaz û de tê bîra te. Xweş tê bîra. Kanê ji me re çi behsa û dê bike? Xwedê mêvan dihatin, gund mezin bû. Li hev dûr rûdiniştin, qehwe vedixwarin, çayê vedixwarin, seherîn û mêvan dihatin li vê dera diketin û ehla û sehlayî. Yanî mîvanê ji ku derê ba de dihat vir? Dihat di vê derê hat ketin, şev bi hêrika xwe dikirin. Ev bû zemanê berê ev bû. Belê. Erê walla. Em kanekî derbas jî bin. Kerem bike. Kam derbas bin jî. Kerem bike. Û de em bêjin em bêjin derê xwe jî textînî ne? Texte eh. Eh, texte. Eh, texte. Erê. Ê berê. Ev tenê bû ode li odak din jî hebû. Na li qehwe hebû me kin kir dirêj bû ode. Ode dirêj bû me kin kir. Gelkî dirêj bû. Yani ji vê rê de qehwe cê qehwê xas hebû. Taybet cê qehwê hebû û cê mîvan hebû. Cê mîvan hebû. Ev me kin kir sê mitro me kin me dîwar li ber xistiye. Çend mitro bû giştî? Xwedê dor 20 mitra bû. Û ev singana jî ê her her mêvanek dihat tivinga xwe pê daliqand ev singana. Ev ûda kê girt? Kê girt? Yani ê usta em bêjin ê ê di kerpîç dibirîn kî bûn? Aha di do ê ê lê kirin di do birê hevdû bûn ji mala Xanisûrî digotin. Di do birê hevdû bûn. Û li vê de zilam ber du kelpîç in. Ew de di her yek du kelp du rêz e. Û ev qamir got ji van ne ne pûş e eva ya. Qamir e. Û mircaqê wê ji ew jî ji tirkî tanîn. Yani wê demê em bêjin gotina Tirkî û Sûrî tune bû. Na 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 beriya Mêrdînê bû. Beriya Mêrdînê ev ta girêdayî bajarê Mêrdînê. Silavê me ji bo miletê me yê Mêrdînê jî. Erê erê bajarê Mêrdînê. Tê bîra te wê demê sînor diçûn dihatin lê. Na nayê bîra me. Nayê bîra te. Na bi Xwedê nayê bîra me. Temenê te çiqas heye? Xwedê ez mewlidê 53 me hewlo. Erê wala. Yani te heftê kirî. Erê eh. Nayê bîra me wala. Sabit sabit. Sabit. Ew jî. Ev ê qehwê? Ew qehwe tê çê dikir anka nizanim çê. Jêr dibin çi ji bayra? Ev aya jêr dibê navê çi ye? Ba me dibê gumgumê qehwê. Ew gumgumê. Ew gumgum. Ew gumgumê. Ev ne a gumgum hava. Ez bi xwe ez nizanim vê qehwê çêkim. Ê tê de çê dikire mehmese bû. Ev gumgumê qehwê ye. Ev. Ez bi xwe nizanim vê modelê çêkim. Teşqeleyê. Teşqeleyê. Erê ew ê qehwê bû. Wa curn jî ey tê dikutan wilo. Ma her Kê qehwe çê dikir? Ma eh. Kê qehwe çê dikir? Qehweçî hebûn. Kî bû? Qehwecî we kî bû? Nema zanim welleh. Kî bû kî bû? Erê bav û. He. Kam her yarî dê jî? Ma her ka ew çî ke ew curn tu nayên curn bera sûretê curn. Û de ev rastî jî çiqasa dinya sar bê jî tu derbas vir bê xweş e. Hênik e û ziftana jî germ e. Zivistana jî germ e. Ne ana havîn e. Dinya germ e. Tu derbas dibê tu qet pê nehesînê. Yekî xerîb dihat û ew radiket û ebeden xwarin marina wî ebeden. Hemû tişt hebû. Hemû tişt. Ebeden. Yani dema yani kes divê û dê dimanê lê her kes odak din bî dema mîvan ten dihatin wî dihatin. Na na ev ode tenê di gundeyê ew. Yani mexsadê min her rû civat hebû. Her rû yewmî. Dengbêj hebûn. Ebeden dengbêj hebûn distiran di do davêtin ber hevdu di dua. Walla yek jê digot Ebdirzaqê Cirwa û ê din jî Ebdulo diha Ebdulo ma Ebdulo gelek dihatin meşhûr ba ew. Kesî çêrok digot? Hecî Osê Werdê. Çêrok van hebûn. Abikî me hebû e e e qisa digotin. Kê digot? Qiset yekî tat li vê de bû qisetê di kitêbê digotin. Ê bi ro dixwend û bi şev dihat digot ji civatê re tişta digotin ew ew hedîsana. Erê wan. Eydê cejna da. Eyda em ê ewilî biçwana tê bîra me ve. Ser gir. Em digeriyan. Û îca em ser gir peya dibûn mal bi mal em rûdiniştin xwarin xwarin danîbûn. Her kê me gepek du do dixwar hawî dor. Gund giş. Dawiyê îca a dawî li odê bû. A mezin odê bû îca. A dawiyê. Eh. Dikanê navî çend bava bêjê tu? A Mahir. Fewaz, Hemê, Mistê, Bêco, îca orta Bêco û Mecdelê Beg jî ev şeş heft bav ekîd ha em li vê de ne. Mecdelê Beg ev gund girtiye. Yanî ûde vê di sed sal de ûde. Erê bav Mecdelê Beg. Erê bavo kevn e. Kevn e. Gelkî gelkî e. Ne ode gund giş e. Belê, belê, belê. Û dema pirsgirêkê gul gund çêbiba, ew meşekelek çêbiba, pirsgirêk heba, li vir çareser dibû. Vê dest ser hevdu tanîn û na gundê me pir xweş bû. Meşakilê wê tune bûn. Em giş erê baba. Ana gundê mezin bûyî, bûyî 35 sal. Na berê 100 mal bû. Berê 100 mal bû. 100 mal bû. Ana 35 e. Sî erê berê 100 mal bû giş req Erê bavo. Gund mezin bû. Ew ku da çûn? Çûn çiqa bajara. Giş çûn, a giş çûn. Hejmar behsê ev cihê qehweyê ke. Ew jî qehwê ye. Erê. Ev jî qehwê ye. Bes dema bi kar tînin wek berê. Ez nizanim çêkim. Wallah ez nizanim çêkim. Erê. Ev berê pencere hebûn. Şebeke hebûn. Ev nih ev ev şibake diwan berê berê Dijminayî hebû, tirs hebû, ev şibake nuh vekirine û ev ê mezin jî nuh vekirine. Berê tune bû? Tune bû na, bes ew ê biçûçik tenê bû. Ev. Hew, eh. Na berê ev tenê bû, ev. Eh, ew tenê bû. Ev. Ev vekirî niha, li girtî niha. Na wilo me girtin eva na yek du do sê çar pêncek bû yek hîn me. Berê ev a mezin tune bû? Na na tune bû na. Te got ev çi bû ev? Ev. Ev vaya her mêvanek dihat ya ê gund dihatin bi tiving bûn. Tivingê xwe pê daliqandin. Ha. Ev de. Berê digotin tivingê jê re digotin tivinga çi? Tivingê ecemî, ê çapilî. Ha. Ê Almanî. Almanî. Digotin Alamên. Mantiqa me digotin Alamên. Almanî erê babo erê. Her zilamekî yek xwe hebû. Ebeden. Ebeden. Ne? Ha wallah. Ji dûr welat dihatin. Her singek sê çar tiving pê daliqandin ma ama. Hespê wan hebû. Hespbûn, erebe hebûn berê bi ereba bûn. Ev sûretê kî ye? Ew bavê min e. Bavê te? Eh, bavê min. Ha, rehma Xwedê li bê. Te bijî ye. De baş e. Seheta te xweş, gelek spasiyê te dike. Serçavên min hatin. Temeşvanê me, em ê niha jî Girê Mûza nas bikin. Ev gund kê ava kirî, çi qas sal e, çend eşîr di vê gundî de ne. Bavê Xendî merheba. Ehlen û sehlen ser Çawa li çavan. baş ne? Walla baş elhamdulillah. Ehlen û Sağ sehlen bi xêr hatine. Sağ be. Ev mala te ye? He. Te dar cî çandine? He me dar jî çandine. Ne? He. Xweş e dar hinek ciyê xwe dar hebe. Navê we bi xêr? Ebdî Xelîl Mamo. Ser çavê min. Yadê navê te bi xêr? Hindiya. Hindiya. Ser çavê min. Bavê Xendî. Ev gund kê ava kirî? Hinekî em di riya we re nas bikin. Ya bo gund ê mala Mecdelê Bek e. Mecdelê Bek axê milayî mala Xidir Axa ne. Gund ê wan e asasî ji ewilî de. Û ev ê di jî giş cotkarî ne. Yanî em bêjin ji zanê çiqas sade çêbûye? Wallahi te yanî gor teweqeatê me û malûmatê ku em zanin belkî dor 500 salî ye. 500 sal. Yanî ji dîroka Tirkiye jî kevintir e, ji a Sûriyê jî kevintir e, ji a Iraqê jî her. Ji ber oda wê oda mala axe 200 sal çêbûyî ye teqrîben em wilo zanin. Erê. Ji kabê kengî gund ava bûyî dor 500 î. Anha gund milî ne? Milî ne. Ê wan e? E. Ana ê me bi xwe em remî ne, em ji Hesenkêfê ne. Hesenkêf? E. Bakurê Kurdistan. Ana Hesenkêf dizanin çi bûye? E. Bakurê Kurdistanê ev hemî xistine bin avê. Erê erê kirin sed nizam çawa kirin. 2015 me bernama Ax Welat Me li ser Hesenkêfê kalkê me yê yanî. Ê kalkê te? He, kalkê kalkê me ne. Hûn zû dihatine Em zû dihatine. Welleh ê me ez dor 120 salî em zanim li vir in. Yanî li vê de ne. Belê. Hûn çi eşîr ne? Em remî ne. Remî. He. Û eşîrê di gund da ê Eşîrê di gund de Bûblanî hene, Dazwanî hene, Hesena hene, Mihacir hene. Hebiz biniyane ev in. Bûn şeş. Eh, yani me me ê Hemed ew Hemed ew jî Hesenan e. Me me ji bîra kiribû ew. Hesena. Yani niha şeş eşîr di gundê Girê Mûza de ne. Ne? Ji xwe em bêjin vegerê dîrokê berî yani ev nêzî 6000 sal e li vir Girê Arkêş. Dîrok kevn e, gelkî kevn e. Gelekî kevn e. Yani tu çiqasî em bêjin walla em hindikî dibêjin gelkî kevn e. Ve ku vir ernagariya Kurdistanê, coğrafyaya Kurdistanê. Ev dever hema berê hemî girêdayî Mêrdînê jî bû berê. Erê berê sînor çê digo beriya Mêrdînê vê de. Berê. Yani ji vir Gor mezinê me digotin digo beriya Mêrdînê. Berê. Diçûn aşê Mêrdînê. Bavê te behsê dikir? E. Bavê me, pîrka me û em diçûn aşê Mêrdînê. Berê sînor tune bû. Na na sînor tune bû ku em sibê diçûn û em êvarî me ervanê xwe tanî û em dihatin aşê Mêrdînê. Ana gundê we çend mal e? Walla em do 35 malan in. Berê gund meztir bû? E, gelek bû. Nayê bîra ana belkî 5000 mal ser gund in. 5000 mal? Navin tên bavê min nizanîbû bê kî ne, navin dihatin. Me ji bavê wan digot ku em nas nakin. Ana ew giştî ku de çûne? Çûne yaxî wê çaxê gund tune bûn. Gund vê dekê bû, xwe li vê de digirtin. Ava şêrîn bû, bîrê me deh mitro bûn. Ava me wê çaxê. Ê alem ê çû ji xwe re gund girtin, ê çû li bajar. Kanî hebûn berê? Kanî tune bû bes ama bîrê me wek kaniya bûn. Ê me tê bîra me. Me bi tasê bîra xwe dadikir, bîra adî wella. Bi desta dikulan. Erê, e e bi desta bû. 10 metro. Ana hîn hene jî, hinek hene. Hîn hene. Çend bîr ne? Wella ê serê malê bîrek bû. Her malekî bîra xwe tê bîra me di bîr bûn. Yek di hewşa mala muxtar de bû û yek ser wê riya ku hûn têr hatin. Ew ya xetimî. Me jê digot bîra jor. Tê bîra me her du bîr tenê bûn. A jor a din çi bû? A din jî di hewşa mala muxtar de bû, di hewşê de bû. Digot a hewşê. A hewşê. Çem hebû berê, çem hebûn av diherikî li ber. Çem tune bû, çem aha ji vî gundî havayê Foqaniyê. Erê. Di orta me wê de çemek hebû dihat. Ew niha nema. Na, qut bû. Ew ava baranê bû? Walla ji Tirkî dihat, îca ji kû de dihat nizanim. E. Me pezê xwe ser av da, em em çûn, em jî li ber pez bûn, cahil bûn. Avayê diherikî. Heya Temûzê jî av diherikî. Heya ber bi çend sal av hebû? Wallah berî ama ez bê 30 sal çêbû, 35 sal çêbû. Çem diherikî. Baş e. Di gunda berê de dibistan heye? Yanî xwendina we li gund bû berê? Xwendina me berê medrese di hawî dora me tune bûn li Girê Moza hebû medrese. Berê de. Eh. Yanî vî Fewaz zarê wan ê mezin ê emrê wan 80 90 sal gişa li vê medreseyê xwendiyê. Di gundê we de kesê em ê ji şehada camiyê standine. Eh pir in. Yanî em ê zanîngeh qedandine gelek ne. Pir in eh. Serê malê di sê ciwanê wan in. Giştiya çûnê zangeha qedandine. Ana giş seydelî ne, mihendis in, ê asaran e. Ana keçika Ebdê mihendîsa medenî ye. Ê ê Fewaz ana ew keçika wî ew jî asara ye. Ap Hemed camia asara ye. Kamîran li Qamişlê seydeliya wî heye. Seydeliyê Tilbêk. Riyad mihendis medenî ye ew jî. Yanî em bêjin piranê li Qamişlo rûniştine. Li Qamişlê ne ê derketî ji derve ana layê birê min mihendis ew jî zîraî Kurdistanê ye. Yanî bela bûn. Ema dema înî dibe cejn dibe vedigerin gundê xwe. Erê vedigerin gava etla digiştên. Gî vedigerin gund. Ê go go yanî di welat de bi tê û ê ji derve bi mayê bê kurin. Na xwendekarê me pir in welle pir in. Hûn giş xwendevan in. Belê. Ji xwe li ser vê girê şahî jî çêdibin. Eh. Ne? Çêdibin. Eh. Belê. Newroz. Eyda Newrozê. Ewla ku Eyda Newrozê çêbû ser girê me çêbû. Di kîja salê de? Di 88 de bû. Wallah nemazan tişkî wilo bû. Te dî wilo kirin yanî qedexe nekirin. Nîzama Be'es. Wê çaxê ewil sal ez bi vekî cem e çêbû li Girê Moza çêbû. Welleh ez dibê di 88 de bûm tişkî wilo bû. Heyê niha çê dibê ji xwe? Ana mena kirin ser gir Erê zat na mena ev kirin. çend Bes dora sal e? wê dora wê He, îca belê. datînin. Ema dema bihar dibe her kes berê xwe didê berê. Îna tu bineri vê dekê etûl alem tên. Belê. Pêşema û îna. Tên seyranê ji xwe re vê dekê digerin. Gund wî debara xwe bi çi dike? Ma debara vê dekê bine ez te re bêjim. Berê pez bûn. Ê ji xwe re xeya derdiket, ê şifêrê hesada derdiket, ê ji xwe tîcareta berxa dikir, ziraet bû ev. Ana jî ev. Ji vê pêvtina. Erdê we? Xwedê erd bine. Erd îstîla bû. Ê melak û ê felaha. Giş îstîla bû. Ê cotkar ya jî û ê melak jî giş. Ana erd destê we de tune. Berê ê me hene aval gundekî dayî me ê me Kurdoyî dani me. Û ê gund? Ê gund jî ê hinka Şidîni û ê hinka Soxanê ne. Ema di gund de erd tune ne? Na erdê kesî tune yî. Ew dema em bêjin di kembera erebî de wê demê de standin. Wê çaxê e me ji war got, wê çaxê midîrê nehêkê hebû jê digot Yûsif Tehtûh. Tehtûş bû, Tehtûh bû nizam pir zalim bû. Rehmetê bavê min got exî ma va erdê gund heye çima hûn ê li wir bidin me? Got got erdê gund xeta sor e. Ne ji we re ne ji melaka re. Dan? E ê me 600 dolim bû wela. Çû giş çû. Got xeta sor e divê hûn qala gund nekin. Ana gund hemî bê erd mane. Gund giş bê erd in. Erdê ev e întîfa e. Hinek li Kurd û ê me dane me, hinek li Şidînê û hinek li Soxanê ne û lo mişekel e. De baş e. Tu dixwazin tişkî zêde bêjin? Ev dar jî te çandine? Wala mû bavê xanî çandine. We her du bi hev re çandî. Ê baş e. Zarokê we çend ne? Zarokê me çar lawik û du keçik in. Çar lawik û du keçik in. Xwedê bêre. Sax be. De gelek spasiyê we dikin. Mala we ava be. Sax be. Fuat bejara. Merhaba min çawa ne? Ka derê ve çawa vedibê? Ha, vekirî bere vekirî. Ha, çawa ne baş ne? Ha Rihan jî ne. Navê te bixêr? Masum. Mahsum. Merhaba. Navê we bixêr? Ser çava Gulnaz. Gulnaz ser çavê min. Çi hev dine? Hevjînê hev. Hevjînê hev in. Ka wer vir deqakî wer vir. Tu ji gund e? Ez ji gund im. Ez gund mêr im. Yana mala bavê min ne li vir. Ji ku der? Xirbê Eniz in wala. Xirbê Eniz? Piştriya Duwelî. Nas dikim. Du Eniz ne? Nas ji Enizê mezin im. Ê mezin. Nas dikim. Mehsûm tu zanî berê hunermendek hebû. Navê wî Mehsûm bû. Tu jî tu jî wek wî stran dibêjî? Na wala na. Ew ê tu dibêjî ew wekî Mehsûm Bakur bû. Mehsûm Qurmizî got. Kurmanc bû. He kurmanc bû. Dengê te ji wek wî nexweş e. Na wallah ne deng Dema hev rûdin stran ji te re nabêjî? Na wallah tu carî stran ji min negotin. Erê wallah. We li vir baxçe çandî ye. Erê wallah. We çi bi hev dikin ha? Xwedê xiyar in. Ka xiyarê we kanî ne? Hevan. He? Hevan ev dane. Ha. Erê wallah. Çi xweş in e. Îde bix. Ana ji bo firotanê ne ji bo malê? Na wala ji bo malê ji bo zarokê xwe datîne. Tiştê zêdeyî me be em didin ê dora xwe yan em nafiroşin. Ya min çiqa gotinekî xweş bû. Ê zêde dibe dê cîrana ne? Erê wala em didin cîranê. Bê bê pere. Ne wek ne wek me jê nefirotî. He ne wek bajara. Na wala. Li bajar her tiştek bikirînê. Na wala ê me me jê. Penêr bê, xudre bê, çi hebê didin hev de ne? Bilxur bê. Xiyar em ê êvarî ji xwe ji zarokan re hûr bike qey deh heb besî me ye û ev ê zêde me giş bidin gund. Xwedê wekî Bidin gund. Ebed. Em dibê bexçeyê me sibê ji xwe re jê bidin hev. Erê. Wê em ê ê nih rakin mayî çima kem bibe bera cîranê me jî bi me re bixwin. Em didin gund. Çend meha dimîne heya xilas dibe? Xwedê gem îsal hinkî ne baş in. Yana her sal heya serê payîzî dimînin. Her sal? Erê wala em her sal datînin. He. E. Baş e ana li vir xeyala din derê din çi? Ka vê keçikê xweşik kî ev keçik xweşik e were were. Kar cem xalo were. Navê te çi ye? Gada. Gada? Tu dixwînî? E. Safî çenda ye? Safa diduwa. Ha? Safa didiya? Tu jî hatiye? E. Mamostê te kî ye? Maste ciwan maste hêvî kiş dikin. Baş e. Keşke wa ye? Ka de xakê werin kal vir çi heye? De beş e? Tehlikên. Tehlik. Bacanê reşin. Tîrî. Ama wilo ji bo xwarina xwe. Tiştê ihtiyacatê ma lazimî xudra me giş daniye. Darê hejîrê jî he? Ha çênebûye hejîr çênebûye. Hejîr îsal bad weşîn wala. Kiş weşiya. He. O ev darê çi? Ev jî nizam ez jê ve şinşilo. He, şinşilo. He. Îsal girt tişkî ecêb girt bes ew baye û asîfa li vir nexist. Erê. Biçûk bûn giş weşandin. He he. Wê asîfê tedel me kir. Erê. Tu wek din çi karê dikî? Xwedê ez muwezif im di munezemê de. He, baş e. Tu jî di mal de ye? Tu sibeha radibê di nav di nav vê baxçeyê xwe de. Erê wala. Baş Ez e. av didim û ez ji xwe re sebra xwe pê tînim. Ya çiqas ez xweş e dema meriv mala xwe de bê. Xwedê em em exleba wê em hemû ji xwe re xwe pê diştexilînin. Em wexta xwe pê derbas dikin erê wala. He. Ez muwezif im îca zarokê min jî hûr in. Erê. Îca ez pez mez heywan meywan tişkî ez ez xwe dî nakim. Wilo wek mezreakê min danî ew jî ji bo xanima min ji bo xanima xwe danî ev danî. Wala. Ji bo Xwedê we cevra bêre. Çend zarokê we hene? Wala pênc in. Xwedê bêre. Lawik ne keçik ne? Çar keçik in û lawikek e. Çend salî in mezin in biçûk in? Xwedê a min î mezin 18 salî ye. Lawik sefê neha ye. Elhamdulillah dixwîne. Baş e. Sefê nehan û ê heştan û ê heftan û Welat bi ilim pêş dikeve. Erê wala. Ne? Baş e. Ê wekî din Darê henara jî hene. Ew jî sot û alûrin û bacanê sor in. Hema her tişkî me hinik danî. Wallah baş e. Erdê we jî hene? Erd? Na wala erdê me li moza tune. Tune? Na. Erdê me tune. Îca hingî hingî wilo yanî em bê erdin ci hema hewşê min kirin û keno erdê me heye. Min bîr kola. Wilo min ji xwe re ev bexçe ev zeviya wilo min ji xwe re çêkir ji bo yanî wilo hilma min pê derkeve. Wek keno erdê min jî heye. Ne? Yanî di vî devera teng de jî erdê min tune jî bi vê devera teng ez xwe bi wilo ez dihesim no erdkî min jî heye. Keda me re mala me re de çê dibe di gundê me re de. Niha binêr gelek însan ji welatê xwe hez nakin. Çima? Ji ber ku keda wan di welat de tune ye. Yanî kar nakin, erdê wan tune, baxçakî çê nakin, darekê naçînin. Ji ber wê jî cem wan yanî welatê wî pê nexweş e. Dema însan bi welatê xwe de kar bike, mala xwe de, erdê xwe de keda wî çêdibe. Erê. Ji xwe ji gundê we ji xwe dîrokê kir. Dema orkêş yanî dîrokê kir, dîrokê kevin yanî. Erê wala gelkî kevin. We çawa ev didî? We çawa mirovê hev ne çawa? Na wala wilo me erifîn ser hev û nesîb çê wilo. Li ku wer ku hev didî? Xwedê li Qamişlê. Qamişlo? Erê wala. Yani wilo we çawa sitfe wilo? Xwedê mala birê min cîranê mala xwe wî bû. Ez çûm mala birê xwe û ew jî hat mala xwe xwe me hevdû dî wilo Xwedê Teala kir nesîb erê wala. Xwedê we ji hev re bêne. Tu sax bi Rebbî. Sax be. Gelek spasî we dikim. Ya ehle wesehla ser çawa gelkî bi xêrê. Xatirê te jî? Tu sax bi Rebbî. Xatirê te. Strana zane bêje? Çi bêje ka? Ka bêje. Em çûn mala git kalo. Eh, çûn mala kalo. Em bînin ha strana zaroka hemiya. Dê ka bêje? Em çûn mala git kalo, mam û metîk û xalo. Em Bihar çû. Bihar çû. Ferî dike. De bi xatirê we. Ya ehlen we sahlen. Sax be. Çava gelekî bi xêr. Gelek spas. Em gelekî kêfxweş bûn. Sax be, Hatina seba. we û dîtina we. Hûn hatin gundê me, ser çavê me hatin. Sax be. Ya ehlen we sahlen. Em ê jî ana ji vî zeviyê xwe em ê zebeşekî hema hinek xwe dira bê ji we re. Zebeş. Eh. Dibêjin zebeş yê Diyarbekirê. Ê herî mezin e ne? Ne wilo dibêje. Ê we mezin e biçûk e. Xwedê ne gelkî wesat in ê gor. Orte. Em hatina we em ê zebeşekî diyarî we bikin. Erê we sax be we gelek. Xêrhatina we dikin. Em bi te re herin te herê lê. Her wer. Ka em te re herin. He. Ev hejîrê we çênebûnî ne? Xwedê girtin ji pela bêtir girt. Bes weşiya. Weşiyan. Ji xwe niha dema hejîra lazim e demek çêbê yanê. He. He. Ay destê we sax be. Hele ay ale no. Yani zebeşê we ne wekê Diyarbekirê. Bes tema wî xweş e. Şêrînbûna wî ji ê wa jî xweştir e. Erê hûrê bes gelkî şêrîn e. Wey gelek spasiya we dikin. Destê we sax be. Ser çavê me hatinê gelkî bi xêr ya ehlen we sehlen. Ji berê de dibêjin dema tu dîroka xwe winda bikê tu jî winda dibê. Em ê vî dikin her kes pê dîroka xwe kevê. Taybet Kurd. Ji ber ku dema me re behsa Kurdistanê dikê, erdnîgariya Kurdistanê dikê gelekî dewlemend e. Taybet dema hûriya de. Yanî em bêjin niha em li gundê Girê Mûzan e, ev jî Girê Orkêş e. Dema tu behsa Girê Orkêş dikê, tu vedigerê dîroka Kurda bi hezarî sala. Çawa em dibêjin li Rojavayê Kurdistanê Girê Orkêş ya Kela Hûrî li Efrînê ya jî em bêjin li Serê Kaniyê Til Helefê yanî xuyayê dîroka Kurdistanê. Em derbasî gund bûn, me bername li ser gund çêkir. Hîj em derbasî ser girê Orkêş bûne. Kesîhetek bi me re derbas bû, ew jî ji gundê girê Mûzaye. 40 salê wî di vir de kar dike. Ka em bi hev re herin ba wî jî. Mamoste Mihemed merhaba ji te re. Ser çavê me. Baş e? Ser çavê me hatine. Çavê. Me got 40 sal in tu li vir kar dikî. Ez vê dekê kar dikim, ziwar im, haris im. Te. Erê. Çawa em bêjin çawa keşif kirin em bêjin di vir de girik heye û ciyê Kurda ye. Doktorek di asara dixwendin hinek ji moza xirad hatibûn dizîn. Şêrê Orkî ji du şêr hatibûn yek jê li Fransayê yek jê li Amerîkayê û çiqas lê digeriyan nedidîtin. Navê kirin Medîne Day'un fil Alem. Bajarê windakirî. Windakirî. Di dûr di riya ticara re hatin Amûdê. Hatin kolan vê dekê li jor car dî şêr derxistin nas kirin ki vê dekê Orkîşê û lewhatin derket navê Melekê Topkîş, navê pîreka Uknîtum eşkere kirin û dûr çûn behsa xwe anîn û hatin û kar kirin di heştê û çara de hatin. Heştê û çara de. Heştê û Tu wê çara. demê tu li gund bû? Ez esker bûm di heştê û şeşa de ez giham wan. Ê çawa mes hate kolandin vir? E kolandin û bar derket tiştekî lê digeriya Medîne day'un fil alem dîtin. Yanî ji ber ku ew şêr biribûn. Ew şêr ne Fransa biribû. Wexta Fransa di erbaa di erbînat de çûbûn. Belê. Ev li vir hat hemû hate nivîsandin vir? Ev sûret van e dê derketine. Her yek ciyê baş. Cê vê dekê ev vê dekê cenahê jêr dibê cenah el qesr. Ka em her ba wir jî. Em kanekî xwe nêzî bikin. Ka em cenah el qesr heye. Tu zanî em bêjin ferebûna vê çi qas heye? Ji vir de dest pê dibe. Medîne 150 çewal e. Tev sûra xwe. Ka ka kerem gel vir, al vir, al vir be. Ji bo xuya bike, ji temaşevan jî xuya bike. Ka berê xwe bide kemîrê. Ev na piş me xuya ye. Ev cenah el qesr jêr dibêjin cenah el qesr e. Orkîş, moza yanî. Erê. Erê û Asîma Xabûr hezar salî maye. Erê. Asîmet Xabûr lî midet elf am û taret Medîne fi Şerq el Ewsat. Mamoste, ev bajare Sisiyê em bêjin. Şerq el Ewsat de ye. Belê. Dikarî nêzî bikî? Ev bajarê Sisiya di Şerq el Ewsat de ye. Bi nisbê ji çikar xwe re Horiyîn Asîma Xabûr hezar salî maye. Ev dema Horiya de ye. Dema Horiya de ye. Horî, xorî. Tenê bi kurdî dibên xorî. Erê. Piştre tîpa Em xe kirin dibêjin, he. ez nizanim, dibêjin hûrîn yanî, el hûrîn yanî. Erê. Erê, erê, erê. Erê, hûrîn, erê. Di dûrê sê carî hatî barkirin bi sebeb el fiqir, ne bi sebeb el ênû xez û wana bûyî, dibêjin gelkî xurt bû. Dibêjin hin dibêjin du mabedê wê hene, mabed el Esed heye û mabed el Siflî heye. Û him jê divê na qîza neremsîn ji lawkê xwe re anî teqwiyata wî xurttir bûye. Wilo ji me re hatî gotin yan em jî nizanin bes ekî 3000 sal berê berî mîladê. Sisiyê ye. Yani berê digotin xorîn. Çima dibin gotin xorî? Yani rûj. Yani gotina xorî bi kurmancî kurdî dibên rûj yani. Ji ber ku ji berê de piştre kirin hûrîn, horîhîn. Yani her carê tîpek gewerîn yani. Û ev mabedê. Ev cihê cihê em padşe bû. Aneka ev mabedê siflî li vê dekê yê jê qurbanî bû wê çaxê qurbanî dadketê bitin melek ba. Me melek dadketê ji ne ji her kesî dadket ji her keyê ku li ber dilî wî delalî ba ku diak jêr dikir. Wê çaxê heywanat hebûn ê biçûk ditanîn xenazîr. Şer jê dikirin xwîna wan a li wê dekê şîk dikirin. Aneka em herin wek kehfekê heyî dadikeve bin erdê û ev jî tûtiya gidanîn yanî berê kevir wilo bûn. Kehf dihat girtin ser pişta wê na bi vî hawî va. Tûtiya xuyayî wana kam dirin wê dike. Belê. Ev cihê û cihê din? Cihê din Mabed el Esed e. He. Ew çi li wir heye? Mabed şêr li wir bûn. Ev şêrek hatin dizîn ji wê derkê derketine. Şêr. Şêr hatin dizîn erê. Yanî ji vir birin heya Yek li Fransa yek li Amerîka ana di mithefê de ye. Esas vegerin Hesekê. Wextê malima malimê me li vir bû got me vegerin. Yanî ew çawa birin wir? Kê bir wir? Di wextê ku hatibûn vê derkê te dî him bi şer hatibûn him bi çîka hatibûn. Kê bir Û yanî? terîqa ticara re. Terîqa ticara re ye. Yanî çi qasa da birine? Erbaa û se erbaa û erbîn. Erbaa û erbîn. Hezar nesil 44 da. 44 de. Wê demê de ji vir birin. Her du hatin dizîne. He. Belê. Yani û bi ser pişta wan qoşê bi luxa mizmariyê ye orkîş da. Û çel sal ne ji te vir kar dikê? Ez vir kar dikim 40 belkî 40 ez zêdeyî 40. Tu parastina vir dikê. Vê dikê. Te xwendî lê tenê em tu ji wan fêr bûye. Na ji wan gelkî çîk bûme û Kî moza. tê vira? Yani ê kî tê vira? Giorgio Borselatî tê ê midîrê cama Amerîka tê vê dekê bes eslî wî yanî cinsiya Amerîkî pê re ye bes eslî wî Îtalî. Îtalî ye. Îtalî ye. Ew her çi qasa tên vir yanî? Her fet salê çar meha sê meha dihatin sê meha dihatin û xaniyê wan seken li vir bû dora çilî dihatin 40 heb dihatin li vir kar dikirin. Bi wextê ku dinecihîn me nema dîtin ji ber dewletê Ereba diwezî'în li dewletê wekî dê Xelîc ma Xelîc wan esar hebûn. Tu kanî çi bi me re behsa dîroka wê bikî? Yanî tu behsa dîrokê bikî. Tiştê tu zanî. Tarîxa wê. Tarîxa wê 3000 sal berî mîladê yî. Belê. Berî 3000 sal navê Medînet Orkîş î. Yanî melek berê te dî min ji wer got eva yanî ez nima ez. Gotina Orkêş. Çi wate wê ye? Or, maneta orkîş yanî. Ê navê melek lo bû ka bi kurdî ye, kî bi kurdî ye? Navê padşe. E, orkîş. Navê pîreka wî Oknîtom bû. Yanî navê xwe Orkêş ji navê. Melek. Û ji wir hatiye. E, û navê Medînê Topkîş. Na em bêjin dervayê vê cihê esarê çi heye li vê vê mentiqê, li vê herêmê? Vê mentiqê jêr digojin Tel Fexariyê hebû. Tabi'ê Moza bû. Tel Helef tabi'ê Moza bû. Erê Medînetul Uxt Reqa Til Xiwêra. Til Xiwêra. Til Xiwêra tabiê vê dikê. Yani hemî em bêjin dema Hûriya de. Hemo ker gişt tabiê Hûrî ne nêçaxê. Heta em bêjin Kela Hûrî jî. Erê. Heya Efrînê. Efrînê wê dikê jî. Çawa em bêjin Kela Hûrî li wir e yanî. Li wê dikê. Belê. Berê ev erdnîgariya Kurdistanê berê hemî Kurd bûn yanî. Heya Reqayê na dema bera behsa Reqayê dikê berê Kurd lê bûn. Şeddad ji navê eşîra Şeddadiyê hatî Kurmanc. Erê rast e te ji min qal kirî. Belê belê yanî gelekî dîroka Kurda gelekî kevin e li vir yanî. Her kes tê vir dixwaze dîroka xwe nas bike. Milet tê vir. He? Yani milet tê vir. Gelek tên, gelek tên alem gelek tên di vê dekî çilo nayên. Kî tên vir mesela? Ziwar tên. Ziwar heçê xasan ê ku ji asara fêhm dikin û dîrok ê ku nas bikin dîroka kurdî tê yanî. Yani niha em bêjin miletê me dema tê vir hûn ji wan re dîrokê dibêjin. Hinek dixwazin ku ji wan dibêjin û hinek jê naxwazin ji xwe re loterî diferin ji xwe re dimeşin û li asara dinerin. Erê gelek hene. Tên xisûsî tên yanî ji derve tên ji bo zanibin dîrokê. Baş e mala te va be gelek spasiya te dikim. Ser çavê me ji wer heya be. Temaşevanên me, em li gundê Girê Mozan e. Lê em dimeşiyan, hema bi rastî mamosta ku zarok hatin. Merheba. Xuya dikê tu mamoste ye. Dema zarok bin û yek cem çek me'lum mamoste. Çawa? Navê te bixêr? Ciwan. Ciwan. Ev dibistana gundê? Gundê Girê Moza. Girê Moza ne? Ev tenê zarokî gund dixwîne, zarokî gundî jî diştê? Derd gundê derdora wê tên dixwînin. Ê Çend gunda sê tên? çar gunda tên dixwînin. Yani çi Zimanê kijan Kurdî. gunda? Gundê Birîvayê, Foqaniyê, Qereqûbêyê, Hazdêyê, Orçiyayê, Dûkê ev gunda. Û heft, şeş, heft. Û Girê Moza Girê bû Moza heft gund. heft, heşt gund. E. Hûn çend mamoste ne? Em heşt, neh mamoste ne. Çend mamoste heft, heşt jî. E. Ka navê wan jî bêje. Mamoste Raman, mamoste Şêrîn, mamoste Dicle, mamoste Emîra, mamoste kî din ji Diyalayê, Îman e, ev in. Hemû ji gund ne? Na, hinek ji Amûdê ne, ji bajarê Amûdê ne, hinek ji yek ji Boqaniyê ye û Û çend ji gund ne? Em jî yek ji gund in. Yek tenê? Tu tenê? E. Ê din giş ji derdora gundê min e. Ê Birîvan e, sê çar heb. Ji xwe niha bijîn tehtîl e, niha dibistan tune. Erê. Ema tu ji xwe re hatî nav zaroka. Erê. Hatine nav wan. Çawa bû? Îsal çawa bû? Xwendina zaroka çawa Baş derbas bû wala, baş derbas bû. Baş derbas bû. Erê wala, ezmûnê hacî me baş derbas kir û baş derbas bû. Baş e. Te bi xwe dema tu zarok te zimanê erebî dixwend? Erê. Ne? Di şoreşê de te zimanê Zimanê Kurdî min dest pê kir erê. Çiqa xweş e. Erê wala zimanê Kurdî gelekî xweş e. Ne? Bera bi zimanê xwe zarok pê kêfxweş dibin û Ne? Kam here nav zaroka jî. Çi dilîzin zarok ya çi dilîzin? Zarok bi gerînokê dilîzin. Ka wer wer deqa kî wer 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 wer. Wer navê te bi xêr? Bi çawa ne? Baş e. Ka wer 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 cemê. Ka were navê te? Şîlan. Şîlan tu baş e? Evet. Te çi dirîst te diçû? Bi mamoste me ro dubara hev dikeve. He? Dubara hev dikeve. Navê xwe çi? Navê vê lîstika we çi ye? Do. Navê lîstika we çi bû? Dubara ketin. Ka wer wer wer. He? Dûr dûr ya sehne siker. He. Win dirîze. Çend lîstik we hene? Qıta qıtka hêkê navê lîstika me. He. Qutka hêkê. Ka lîstikê we çend vir hene? Gelek lîstik hene. Çi ka ji me re bêje? Hetik heye, hoq heye, çagirtink heye, girko pezo heye, Erê. goga linga heye, hebl heye. Hebl yanî werîs. Û dan bend xwe davêje ne? He? Kijan herî baş e? Ka were xwe bi şêrê bide. Ka bide. Qitka hêkê baş e. He? Ew çawa ye? Em ê zarok bibin wek baznekî. Erê. Û yek raj kumkî bavê ser hevalê xwe û hevalî dubarayî keve divê cî narûnê. Dê ka bilîzê ka min? Ev ê biçûk navê te çi ye? Şikrî. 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 Ka ha şikrî binin. Kamê wî jî heye ha binin. Dê ka bilîzin? Dê ka bilîzin? Dê ka? Ev zarokî gund in hemî? Ê gund in. Ê giştî gund in. Ê dibistana Mozan. Ne? A niha dema roja Eydê dibê, cejnê dibê jî ev li gonda hemiya digerin roja ne? Li gundikê şî digerin, li va gundê derdora me digerin. Çi ji xwe re şekir. Rastî çiqasa baş e. Rastî carekê ez di vir re derbas bûm. Gundê zarokê din dihatin gundê ve êva diçûn wir. Her kes jî kîsê wan dest wan dabû. Em biçûk bûn em wilo bûn. Te jî biçûk Em çûn va gunda. Çi xweş bû. Şekir digeriyan. Dê ka zarok dê? Dê ka? Kê bigere? Ka mamoste xwe bide kî? Tu heval navê te çi ye? Na, navê min Kadar. Kadar. Ana tu dibezê? Tu çawa bikî? Ez ez tê xwe ser E çima tu navê wî dibêje? Dê her, dê her, dê. Dê he, ka bin ceva. Ha. Ha. Gerek çawa bikî ew were niha rûnê. Ne? Gerek ana were rûnê. Keder rûniş. Ha, keder rûniş. Ka jar çep kere xeş keder ra. Ha. Keder rûniş. Dê ka, navê te çi ye? Mustafa dê tê. Yala. Ha, Mustafa jî bezî. Ha. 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 Ave diye gidin. Ha çav bidin. Ha. Ha heya rudine. Ev Ha. Navê de çi ye? Baran dere. Baranê kuje kuje baran. Ha zarok keniya. Ha dere. Ha. Ha vecere keçek. Lê ka car çap kê xeş barana dê çap kê dê dê dê. Ka keçikê navê xwe çi bû? Navê te çi bû? Lavîn. Te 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 negîş Mistefa. He? Te negîş barane? He? Na. E te komê te kanî? Kom Te havêt? Çima te havêt? Gere te Mavêt wî. E te negîşê. Der dê komê xwe bû der dê. Diyara dê. Diyara dê. Cer çap bû dê. Moral bidin moral moral. Eh. Eh. Carek din. Ha. Dê ka war sıranek ji me re bijin. De. De kî bêje strana? Em diçin kijan gundî ama dibêje em çîme mala kal û hem vê stran dibêje. Ne? Kevîne çi bêje stranekê de? Ka werin ba me giştî wa wer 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 wer. Ne çi bêje stranekê? Ey reqîb. Ey reqîb? Ka yek din? He? De kal kamerê binir û dê bêjin de. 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 Gulal beriya te raxim navê te li taca seraxim emrê xwe ji bo te feda kim çavê te ji rengê ezmana Hew xal. Ha? Lê ka zer çap ke dê ra dê. Lê ka dengê kê xweş e? Kê ji me re stranekê bêje? Ne? Dê. Guleke di hewşa me de navê te lê ye, pelê wê yeke yeke wek bêhna te ye. Hew. Cara giştî yekê stran gî bi hev re bêje, yekê stran, yekê stran. Em gund çûn mala kalo, mal rûmetî Tamam. kalo. Buhar bû gulûkiya, çûme nefer xûmiya. Buhar bû gulûkiya, çûme nefer xûmiya. Piştî kar berxûme, berê diyaya newres. Barê kerê menîre, ji alî kirî yek zebeş. Barê kerê menîre, ji alî kirî yek zebeş. Dele bi xatirê we, dele bi xatirê we. Xatirê we, bi xatirê we. Temaşevanê me yê ezîz li vir jî em digîn dawiya bernama Ax Welat. Hîro jî em bi hev re me gundê Girê Mûza nas kir. Bi rastî jî gundekî herî dîrokî ye. Dema me re behsa dîroka Kurda dike, horiya dike, yanî em bêjin dîroka wan di vir de bû orkêş. Em ê vê dikin jî her kes behsa dîroka xwe bike, her kes bikeve pê dîroka xwe. Ji ber ku her însanek bi zimanê xwe, bi dîroka xwe tê naskirin. Xatirê we heya heftekî de em biçin beraber.